Qudus hem bi ayeta Quranê hem bi hedîsê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ciyekî wê muhim heye di Îslamê de. Mesela Îsra sûresî ku em dibêjin sûrê Îsrayê Xwedê Teala Celle Celaluhu Subhanellezî esra bi ebdihî minel mescidil heram ilel mescidil eqsellezî barekna hewlehu. Mesela Xwedê Teala bizzat Yanî pêxemberê xwe ji Mekkê Mescidul Heramê ew kiriye, şevekî de biriye Qudsê, biriye Mescidul Eqsayê. Mescidul Eqsa wî şeklê hanê Xwedê dibê ba me ew tişt hewla wê, dora wê ew der me cîkî mubarek gerandiye yanî. Belê. Xwedê bilzat Quranê de methê wê nakê dike. Bi îfadê sarîh ne bi îfadê wekî dî bi tewîl û filan bêvana. Ji xeyrî wî hedîse sehîh mese di heqê Qudsê de ku yek ji sê mescidê mezin e yanî tedî sê mescid hene ji van mescidê dî mesela cuda ne ji alî fezîletê ve ji alî xêrê ve xêrê ve. Mesela insanek di Mescidul Heramê de wexta mesela limêjekî bike bi 100,000 limêje limêjiye. Di Mescida Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bike bi hezariye, di Mescida Qudsê de bike bi pêncsediye. Wekî dî jî rîwayet hene. Yanî ser fezîleta limêjê û îbadetê ku di mesela van mescida de were kirinê. Heta Resulullah gotiye la tuşeddu rihalu ila illa ila thalathi mesacide. Yanî rîhal meriv sefera ancak bi bal sê mescida ve meriv bike di ciyê xwe de ye. Çunku ev mescidê dî tev xêra wan wek heve. Yanî vêga li Diyarbekir kîja camî jî tu çi îbadetî bikî wek heve xêra yekî ji a dî ne zêdetir e. Lê belê ev her sê mescid xêra we fazle ye. Ji ber wê wexta ku tu rabî ji bo ne tu ji camîkî tu sefer bikî tu herî bê ez ê li Aya Sofya waya xwe te ez ê li Sultan Ehmedê li mêşkim ji Diyarbekirê biyerî wir tişkî ne cî cî de ye. Çunku tu li camiya li vê dirê Ulu Camî jî bikî eynî ye tu li wir jî bikî ferqa yê tune ye. Xêra wan wek hev hev e. Ema ku tu seferê bikî herî Qudsê Mescidul Eqsayê tu li wê dê bikî ê li mêjeke wir 500 li mêjê vir e. Ew çaxî ew sefera te di ciyê xwe de ye. Weya xwe herî Mescidul Heramê dîsa hakeza li herî Mescida Resûla Sellem dîsa ev her sê mescid ferqlî ne. Meseleyê ew ew kawan yanî yan ciyê wa di mesela xêrê de mesela İslamê de yanî cîkî mezin ji wa re heye. Bi vî şeklê hanêkî Qudus zehf cîkî mubarek e cîkî ew ke di ba Musulmana tişkî muhim e. Belê ana di bin zulma İsrail de yê, di bin zulma Siyonista de yê selam. Sorumluluğa me çi ye yanî em Müslümanê Tirkiyê ya jê yê dinyayê li qarşî Qudsê sorumluluğê me çi ne? Gerek em çi bikin? Tedî ana li ku dirê bostek erda Musulmana wexta di bin destê îşgala ehlê kufrê de be, di bin îhtîlala wan de be, Ev ya mesûliyet e, bi temamê misilmana mesûl in. Yanî ewil ser misilmanê ku li wir in. Ew quweta wa teyrê neke li ser ê nêzî wa, ser teyr neke ser ê nêzî û nêzî wa. Ferzul kifaye te li ser temamê misilmana gere wê bosta erda îslamê ji bin hakimiyeta kufrê, ji bin îşgala kufrê xilas kin. Îdî hele hele mekanê wek muqeddes wiha weke Mescidul Heramê, wek Mescida Resûla sallallahu aleyhi ve sellem, weke Qudsê, vî ciyê mubarek, ev xwe Xwedê methê wê kiriye, pêxember methê kirî kiriye, qîbla misilmana yê ewil e, yanî te qîbla temamê enbiya a bûye, va pêxembera tev li wê dirê gerek e, cîkî zehf mubarek e. Ê rabe di bin îşgala Yehûdiya de ve yaxud bin îşgala Siyonîsta de, Siyonîst yanî vê ku Xwedê Teala lenet li wan kiriye, Qewmekî ku sebebê îfsada belkî pirê Quranê li ser wan hingî ku di heyata xwe de û di ser însana zulm kirin û kufr û şirk û filan bê vanekî ew kikî yanî siyonîst ew kikî yanî belake musîbet in ji dinyayê re yanî. Ê qewmekî wiha mifsid û meriv rabe mekanekî muqeddes wiha dibin ew kawa dibe mesûliyeteke zehf mezin e. Destûrê misilmana de gere misilman mutlaqa bixebtin çi bikin bikin gereke wî mekanê tahir wî mekanê muqeddes Ji bin ewkê wê halê ji wî halê îro mewcûd gereke derxin ve gereke bixebtin. Hebî ji bo ji bo vêna jî mesele yanî gelek tişt tişt lazim in. Mesele ji bo ku meriv karibe mesele wî erda muqeddes ji wî halî xilas ke ewil gere meriv îslamê di qelbê xwe û zarokê xwe û qewmê xwe miletê xwe de eqîda îslamê dînê îslamê meriv bi cî bike. Belê, belê. Çunku ev muqeddesîtiya Qudsê ji Îslamê tê, ji Quranê tê. Wexta ku Quran li ba me bê ji bîr kirinê, ê kayê Quds ji ku bikeve bîra me? Wexta ku îmana di heqê Xwedê û pêxemberê Xwedê de, firozatê îlahî wexta ne di bîra me de bin, helal heram ne di bîra me de be, dînê Îslamê. li ba me ne tiştekî muhim muhim be, ê Quds wê li ku dê qîmeta wê çêbe. Ewil qîmeta va mekanê muqedes ewil ji vî dînê ku ev mekan muqedes kirine. Ji vî Rebbê Îlahê ku ev qudsiyet daye va mekana. Vê kîtaba hanê Quranê ku ev muqedes kirine ev mekanê ha bi hkamê xwe. Mesela ewil gerek ev ewk be. Piştî vî nakê yanî vana tedî ê ku di zemanê fira de meriv vê nakê dike. Yanî va tiştê hanê meriv di zemanê fira dike. Ama îro acil tiştê ku îro lazim e yanî misilman bikin ewil wezîfe dikeve ser di sinfê însana. Yek ser alima yek ser mal maldara. Ê alima gere mekan va muqedesa va mekanê ha vê ewka ha vê mesuliyeta ha bîne bîra misilmana. Belê. Bêjin ji însana re televîzyona de di wekî dî de di programê xwe di wekî de her ewkî de van mekana bîne ziman û vê mesuliyetê û va ehkamê Xwedê di heqê vî tiştî de bîne ziman miletê misilman şiyar bikin. Belê. Belê. A di dua ê maldar gereke ev îro cephekî Filistînê heye. Îro cephekî elhemdullah Xwedê Teala wisa kiriye di wê erda muqeddes de îro cephek heye. Hamas wekî dîvan herekê îslamî wekî elhemdullah misilman hene. Cîhadê dikin mesela xîre xîre xîretê dikin ji mirinê natirsin. Gere meriv wî cepheyî nehêle zeîf bibe. Belê. Maldar gereke malê xwe. Însanê îmkanê wiha bin bi derneka ewka riya menfezê ku karibin yê alîkariyê bigîne wa însana gere menfeza çêkin. Îmkana çêkin. Çunku gelek însan xelq hene miletê misilman heye vêga dixwaze ki dilê wan dêşe xwîn ji dilê wa tê hingî dilê wa ser wa makana dêşe riya ku dibê nizan wê çawa alîkariyê ji wa re bişînin. Belê. Îdî gerek meriv wan riya çêke. Gerek meriv derneka bi ewka bi weqifa bi filane bêvane wekî tirkê riyê ew ewkê meriv çêke ku mesele însanê bixwazin alîkariyê bikin karibin alîkariyê bikin. Bu şeklê hanê êdî en zêde jî ev alîkarî bar dikeve ser pişta zengîna yanî. Îro gelek tu dî me behsa vêga îsrafê kir me behsa Berdiyê kir. Ê mesela ha ev mekanê muqedes xilasiya we jî heq hiqûqeke di stûyê me de ye. Em herin dawetekî de di dawetekî de em rabin bi milyara insan pera mesref mesref kin birjînin weke ewkê weke ku yanî ewkek be meriv rabe wî pereyî birjîne û va mekan va hiqûqa va ewka meriv ji bîr bike û va mekanê hanêkê xilaskirina wan û ewka wan û filan vê meriv ji bîr bike nîre çiqas dibe mesûliyeteke mezin. Hem yanî bêhurmetiya di heqê Îslamê de, hem bêhurmetiya di heqê wî xelqê Filistî, hem bêhurmetiya ew însan îfsad dibin, hem werhasil ji her awayî ve mesûliyetek e. Ji ber vê nakê lazim e meriv yanî hem alim hem maldar gerek ew ku bikin riyê îmkanê çêkin û gerek e li Qudsê û li va mekana ewil ji dixweyî derketina li Qudsê ew e ne bi slogana ye. Yanî slogan jî baş in. Te dî meriv tîne bîra hev slogan jî fayda we nekutin ne ama slogan tenê pere nake. Belê. Yanî gerek meriv riyê yardimê veke û gerek meriv çi ji quweta kî were bi ruh û canê xwe wê ewkê bike. Belê Sinan. Yanî ev ewke û nuqteke dî jî îro sebebê ku ev erdibin îşgala ehlê kufrê de dimîne ji tefrîqa misilmana ye. Belê. Ha tefrîqa qewmî ha tefrîqa mesela mezhebî. Ji bo tefrîqa misilman gerek e vê tefrîqê ji nav xwe rakin. Heq hiqûqa bînne cî, heqê kî her kes hevdû qebûl kin, kî çi ziman be, kî çi qewm be, kî çi milet misilman tev hevdû qebûl kin. Edaletê di nav xwe de tesîs bikin ji bo wî şeklî wê biratî çêbe. Wexta biratî çêbe wê quwet were meydanê, quwet were meydanê ehlê kufrê nikan ser me bin hakim. A dijî mezhebî jî wisa. Yanî piştî ku însanek her kes delîla xwe ji Quran û Sunnetî tîne, her kes bê Xwedê wiha gotiye, pêxember wiha gotiye, Xwedê jî riya îçtîhadê vekiriye. Yê terkî ev tiştê ku tê gotin heqîqeten li gorî tedî Quranê îçtîhadê, qaîdê îçtîhadê ew tişt meşrû bin. A meriv misilman tev hevdu qebûl kin. Mezhebê kî çi be, ewka kî çi be hevdu qebûl kin, wî şeklê hanê biratiyê di nav xwe de bîne cî. Wî çaxê em ê temamê heq û hiqûqê xwe ji kafira bistînin, ji emperyalîsta bistînin. Ne ku Qudsê tenê. Em ê ku bine bibine quwetekê mî her karibin her heq û hiqûqê xwe, welatê xwe, memleketê xwe, her tiştê xwe, madenê xwe, ewkê xwe me ji destê kafir û emperyalîsta bistînin. Yanî riya xilasiyê înşallah ev e. Înşallah.